Seroki Amerika'yê berê Donald Trump ragihand ku îddianameya di çerçeveya lêpirsîna ser belgeyên nepenî yên sala borî li mala wî ya Florîda hatibûn dîtin hatiye qebûlkirin. Wezareta Dadê ya Amerîka heya niha bi fermî tawanbariya dijî Trump piştrast nekiriye. Lê li gor ragihandinan dijî Trump ji mareke sûcdarkirin hene. Edîtorê Associated Press Eric Tucker dibêje ku Trump di çend mehên dawî de rûbirûyê cûr be cûr keşeyên kanûnî bûye. Over the last several months, we have seen a variety of legal challenges confronting. Diwan çend mehên daviyê da serokê berê Donald Trump rûbirûyê cûrpecûr kêşeyên kanûnî ye ya herî cidî doza li Washingtonê ye ku dozgerên federal sergirtina belgeyên nepenî û serhevdên pêkan yên Donald Trump û nûnerên wî yên bu astenkirina wergirtina wan belgeyan lêpirsînê dimeşînin. Government efforts to retrieve those documents. Tawanbariya dîrokiya dijî Trump li ser îddaya şaş karanîna belgeyên nepenî ye ku wî ji qesra spî bi xwe re biribûn der û ew belge piştre li mala wî ya Florîda ya Mar-a-Lago hatibûn dîtin. Sedema serekî ya tawanbarkirina Trump ew e ku wî belgeyên nepenî ku di hinek ji wan de agahiyên giring yên berêvaniya neteweyî hebûn û divê di parastina hikûmetê da bi mana biribûn mala xwe. Tîma berêvaniya Trump ragihandibû ku ew belgeyên nepenê hatine radeskirinê saziya arşîvên neteweyî. Lê derket holê ku gelek belge nehatine vegerandin. Vê xapandinê tenê keşe hem bo lêpirsînê û hem jî ji bo serokê berê Trump dijwartir kir. And in addition, the assertion Her wiha derket holê ku îddiaya ku hemî belgeyên ti destê Donald Trumpê de hatine vegerandin dereve. Loma Wezareta Dadê gihîşt vê baweriyê ku dibe ku delîlên astenkirineka pêkan hebin ku bi serê xwe sûç e. Takir balê dikişîne ser şaş karanîn yan jî veşartina bizanebûn ya agahdariya berêvaniya neteweyî û astenkirina gihîştina bo wan belgeyan ku cezayên girtîgehê yên bi salan pêwîst dikin. so the Siyaseta wê dozê awerta û bêhempa ye. Ew dijî serokekê berê doza federal ya yekê ye. Hevdem, ew dijî namzetekê serekî yê serokatiyê jî yekem doza federalî ye. Loma ew doza ji hêla reveberiya Biden, Wezareta Dadê û bêguman Serok Joe Biden bixwe ku dixwaze ji nû ve vere helbijartin û ku pêkane ku bi Donald Trumpla pêşwazî bike, tevlîheviya mijarê zêde dike. Digel ku egera encamên huquqî yên giran yên vê dozê hebin jî hevdem bandoreke siyasî ya pir mezin ya wê jî heye ku dibe ku pêşbîra bo seroktiyê ya komariyên ku Trump serdest e serûbin bike. Özlem Yasak, Dengê Amerika.